Şêxo sala 1948 an li Qamîşlo li gundê Gîrbanînê tê dinyayê. Navê wî yê eslî Mihemed Salîh Şêxmûs e. Di 11 saliya xwe de dest bi xwendinê dike. Lê ji ber feqîriyê sê sal şûn de dev ji mektebê berdide. Di ciwaniya xwe de di bin tesîra hunermendên Kurd de dimîne û li gel dengbêjan kilaman dibêje. Mihemed Şêxo di sala 1970 an de diçe Lubnanê. Li Beyrûtê du salan dersên muzîkê digire û li vir li gel hevalên xwe bi navê Serkeftin komeke muzîkê ava dike. Ji bo Radyoya Bexdayê jî gelek kilam û stranan dibêje. Sala 1973 an kaseta xwe ya ewil a bi navê Ay Gewrê li Şamê derdixe. Ew bi stran û kilamên xwe zilm û zordariya li ser milet û welatê xwe tîne ziman. Lê ev yek ne bi kêfa rejîma Baasê ye û gelek zilm û tehde lê dibe. Mihemed Şêxo li gel hunermendiya xwe şervanek jî bû. Di sala 1975 an de li Kurdistana Iraqê di şerê li dijî rejîma Baasê de di nav refên pêşmergeyan de cihê xwe digire. Lê şoreşa Kurdan tê şikandin. Ew jî li gel pêşmergeyan derbasî Kurdistana Îranê dibe. Lê ew dîsa dev ji hunera xwe bernade. Li Îranê li gel hunermendiya xwe çend salan mamostetiyê jî dike. Vê carê jî ji destê rejîma Îranê zilm û tehdeyê dibîne. Cardin ji neçarî berê xwe dide binxetê. Kilam û stranên wî tirsek dixist dilê rejîm û serdestan. Wî gelek salên xwe di zindanan û li xerîbiyê derbas kir. Lê çar dîwarên hepsê jî nekaribûn dengê wî bibirin. Wî stranên xwe yên herî xweş di zindanê de çêkirin. Di 41 salên jiyana xwe de 14 kaset gihandin ber destê guhdarên xwe. Her wiha bi stran û tarza xwe rêyek nû ji muzîka Kurdî re jî vekir. Berhemên wî yên navdar Aylê Gulê, Ay Gewrê, Ey Felek û Nesrîn li ser zimanê her kesî ne. Mihemed Şêxo gava di nehê Adara 1989 an de çû ber dilovaniya Xwedê li Qamîşloyê bi merasîmek 70,000 kesî ve ber bi koça dawîn hat birêkirin.